Di baweriya Mîtrayî de çîrokekî sosret heye. Çîroka qurbankirina gayê pîroz. Çima ga serjêkirin? Di demsala payîz û zivistanê de dema roj kin dibûn û şev dirêj dibûn, tirs diket dilê wan. Wê mirovna nizanîn çi çêdibe. Digotin qey rojê bimire wê here û carek din dernakeve. Yanî bi kurtî ditirsîn ku ronahî nemîne û tarî dinyê daqirtîne. Û çareseriya wan ehmeqna çi bû? Qutkirina qirekê gayekî. Wan bawer dikir ku bi rijandina xwînê vê gayî wê rojê razî bikin ku nerê û ji nava vegerê û ji nava roj dirêj bin û ji nava ronahiyê bidê û germiyê bidê. Lê heger wîn difikirin ku ev hovîtî tenê li ser ecalan ma, wîn pir şaş in. Xwedawendên ku di xeyalê mirovên kevn de hatibûn afirandin, roj bi roj tîtir dibûn. Ji Someriyan heya Eztek û Mayan û li gelek deveran qurbankirina mirova jî hebû. Evên ku îro li ayîna qurbanê bi pîrozî lê dinarin, mila vegerin dîroka Maya û Aztek û û Misriyan û Fînîkiyan û Vaykingan bila vegerin bixwînin. Ku çawa bi saxî Bi kêrên ji kêvir sînga mirovekî vediqelişandin, dilê wî yê ku hîng lê didê derdixistin û ber bi ezmên bilind dikirin û xwîn didan xwedawendên rojê. Ev hovîtî, ev xwînxwarî wekî tevgereke olî û pîroz dihat dîtin.